بروژان کو بشک جخواندکارم بشا حقوق ین زانینگاه دیجله یا دیاربکر بریارا گوهرتنا جه فاکولته خواه به چالاکیان پروتستو دکن. خواندکار هر روز دمجمر دازدان حتی 12 و نیوان کوم دبن داخویانیه که ددن به دروش مو پانکارتان بریارا ریوبریا زانینگاه پروتستو دکن. خواندکار ده بیجن اوز 40 سالن او آواهی هیا و لور چاندکه چه بویه و او نخوازن اف چاند بیتک برن. ورده اون گرگومجی بینن دارستان هم هیه لور هم وقت چولینه ام جای ایام دمشن نی ساعتی هم دمشن ساعت دو رقم در بازی کنش بوگم هرن ام ویا نخوازن گل نزیک جواب من دوست چون که في بنا پشم آوایا پشم çandek ve heye hem de gazın ve çandağı bir parizin. Fakülteden taşınmak istemiyoruz. Em naxwazin ji vir bar bikin. Em dixwazin li vê çandê û li maneviyata vê avahiyê xwedî derkevin. Hensazî û rêxistinên sivîl jî piştgiriya çalakiya xwendekaran dikin. Xwendekar dibêjin diviya bû ji beriyan biryara guhertina cihê fakülteyê pirs ji wan jî bihata kirin. Ji 40 salan zêdetir ku avahiya fakülteya hukukê li vê derê û her wa heta niha bi sadan dadnasên naskirê ji vê derê derçûne. Xwendekar bi van çalakiyan dibêjin êdî li vê derê çandek ava bûye û ew naxwazin ku cihê vê fakülteyê bêguhertin û ew dibêjin ku heger cihê vê bêguhertin ew çanda ku heta niha pêk hatiye jî ew çand jî dê ji holê rabe. Ji ber wê yekê rojane li vê derê çalakiyan birêve dibin. Li gorî ragihandina xwendekaran li gel armanca têkbirina çanda fakülteyê pûlên avahiya nû piçûk in û gelekê maskên wê hene. Helbet fakülteyê degişkirin mera pirs nakin. Karara me nehildane akademisyen jî nêrîna me denire dibêjin ya tiştekî xirab e em jî xwe degişt dikin. Ama rektör bi gorî xwe çêdike kesî re jî pirs nake. Yani guhartina vê derê ji bo me ne ku tenê bînayekê yanî berekî darekî tenê ne yani ji masek te cihê rêniştinê tenê ne vê derê me gele caran çawek şîşekî dayê vexware ama dostîniyekî vê derê çêbû ama dîrokekî vê derê hate ama çîrokekî hate nivîsandin ji ber hin de em vê derê rawastayne ji ber hin de em de vê derê parêzin. Ji aliyê din ve avahiyeke nû bû fakülteyê hatiye avakirin û li vir dewamê dest pê kiriye. Li gorî ragihandina dekanê fakülteya hukukê Hesan Tanrıverdî avahiya berê gelek kevin bûbû û ji bo perwerdehiyê êdî nedibû û wan jî avahiyeke nû û modern avakirine. Li gorî rêveberiya zanîngehê îdiayên xwendekaran bêbingehin. Hesen Kaku, Kurdistan 24, Diyarbekir.